دەمخۆش تەماشەوانین هێژە هوم بخێر هاتنە بەرنمەیە باسی ڕۆژ. کێلاگەرمێک سیاسی لەشکری هەروەها دیپلۆماتیک ژی ڕۆژهڵاتە ناوین تێژیاندن. ترکیە یاک و حتا نها بە ئاوایەکی پشت پەردەیە سیاسەتە خۆ سووریەی برێڤە دبر بکەتنە ناو ئاخا سووریە جەرابلوسێ بە ئاوایەکی یەکڕاست ئانگ و دیرەکت کەتە ناو شێلویا سووریێ. ئەڤ یەک دێ چ تەسیراخۆیین ئیرۆیین û pêşerojî hebin. Li ser vê babetê di hevpeyvîna me ya duem de em dê li gel Profesör Abdullah Kiram bipeyvin. Babeta me ya yekem jî dê li ser seredana serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ya Tirkiyeyê bê. Dengvedana vê seredana Serok Barzanî yên heremî û navnetewî çi bûn? Ew guherandinên mezin ên ku serokê herêmê di Kongreya Rojnamevanî de anî ziman dikarin çi guherîn bin? Nirxandina pîsporan, medya, analîstan çi ye? Em dê divê tewerame de jî li gel İmam Taşçıer parlamenterê HDP bipeyvin. Dem baş kek İmam, tu bi xêr hatî bernameya basî roj, yekem pirsa min ev e gelo e. Dengvedana seredana Serok Barzanî li Tirkiyeyê çi bû? Dem baş gelî guhdara ek me temaşe dikin. Kek Serok Mesûd Barzanî serdana wî Tirkî bi piskirekê rojhilata navîn û herî mezin ek me fehm kir jê ji bo piskirêka rojhilata navîn de piskirêka Kurd e. Me wisa me jê fehm kir lê weka ku daxuyaniyê ku hatin eşkerekirin zêde ji çapmeniyê re raya giştî re nehate eşkerekirin pirê wî. Lê em ji Serok Mesûd Barzanî eviya weka gelê Kurd weka her çar perçe Kurdistanê û piranî jî weka Kurdê Bakur daxuyaze me jê ev e ku evî şerê ku berdewam dike rojhilata navîn her çar perçe Kurdistanê ku berdewam dike û piranî jî Kurdistana Bakur ev şerê ku vêga berdewam dike rokî berî rokî çareser bibe weka çend du sal berê sanî berê pêvajoyekî aşîtî were û piskirêka Kurd bi rêkî demokratîk bê müzakere kirin ki berî Serok Barzanî ku were Tirkî KCK jî daxuyanîkî ji xwe dabû di wê daxuyaniya xwe de dixwest ku daha zêdetir ev şer berdewam neke ji bo xatirê aşîtîkî ya divê diyalog rêya demokratîk ji bûna çareserî em amade ne gotibû wisa bawerin evane hanê hatibin axaftin di nava Tirkî û Serok Barzanî de ku hatibûna axaftin pêk kêfxweş bibin. Belê. Belêkekî İmam hatina Serok Barzanî bo Tirkiyeyê wekî HDP ew hêviyê we ew umîda we got pêvajoya çareseriyê dîse dest pê bike derxist e holê. Ji ber ku di Kongreya Rojnamegerî de Serok Barzanî diyar kir ku hin alozî pêşiya vê pêvajoyê wergirtine. Dîtina we û vexwendina wê ji bo wê çi ye? Van aloziya hene van aloziya rokî bey rokî gere çareser bibe polîtika û siyaset ji xwe ev tişkî wisa ye ku van aloziya ji holê rake ev şerê ku îro li Kurdistana Bakur berdewam dike gereke rokî bey rokî çareser bibe û bi rêya demokratîk evan bê axaftin van alozî pêşiya wî bi siyasetê û bi diyalogê gere rabe daxwaziya me jî ev e ji temamê rêvebirê Kurda û ji temamê dunyayê serokê partî û rêxistin û dunyayê û ji piranî jî bi Serok Barzanî re karibe vê diyalogê berdewam bike ji bûna xatirê ku Tirkiye re têkilî hene. Baş e we got ku Serok Barzanî di va pirsgirêkên aloziyan de bikaribe rola xwe bilêze got nermbûnek pê de bibe û we diyar kir ku
ئەو ئالۆزی ژخوا سیاست divê wa alۆزیان ji nav rakê hûn wa alۆziyan dikarin bi nav bikin birêsta şer. Ev alozî bi navkirina wî ev e salekî zêdetir e lê Kurdistana Bakur şerekî di nava PKK, KCK û dewletê de heye. Evî şerî rokî beyên rokî ji bo xatirê ku rabe gerek gav bêjin avêtin. Ev gav çine gavê demokrasî biraya demokratîk ve piskêjina xwe çareserkirin gav bên avêtin. Ev çi ye? Yek jê KCK, PKK gereke dev ji çekdarî şerê çekdarî berde. Adine çibe gerek devlet cî ji vê gorê gav bavêje. Ev gav çine yek jê PKK dibêje, KCK dibêje Birêz Abdullah Öcalan re têkilî deynin ku em jî van gava bavêjin. Yani gereke têkilîkî bêdanîn. Lê wisa xwanê dike ev salekî ye têkilî nehatiye danîn bi ti kesî re. Ev têkilî ku bên danîn em bêjin li ser îmiraliyê ev tecrîta ku heye ku rabe karin wisa bawerim van gava bên avêtin. Çünkü em bêjin alîkî şer dike dibêje temsîliyeta me îmiraliyê de ye wî jî pêra têkilî deynin em jî vê gorê gav bavêjin. Yani dewlet daha berê jî van têkiliya daniye ne tişkî nû ye. Em bêjin bi Osloyê re hevdîtinê Osloyê hene, dîsar hevdîtê îmiralî hene, berî berî wî dîsar hevdîtin hene. Yani kare van gava bavêje ku bixwaze. Ku van gava bavêje piskirêka ku Kurdistana Bakur xwe piskirêka Kurd e piskirêka Kurdistanê ji bo çareserbûna wî bi rêyê demokratîk karin hevdî bi hevdîtina bi müzakereya ji bo çareseriya wî Kekî îmam gava ku Serok Barzanî hatî Enqereyê heman demê cîgirê Serokê Amerîkayê Joe Biden jî hate Enqereyê. Gelo hûn xwendina wî resmî çawa dibînin? Serok Barzanî hatina wî û a Joe Biden û aynî rojî Cerablûsê de Türkiye çû Sûrî ket Cerablûsê evana te bi hev aynî royê de rokê de çêbûn. Evana meriv gere pişkî bi hev re li wan jî binêre li vî resmî hêyetir binêre. Ewsa yani baweriya milletê Kurd weka HDP û Partiya Rêxistinê Kurda ev e ku Serok Barzanî hatina wî ji bo piskirêka yani dixwaze wisa bixûne piskirêka ku çareserbûna wî bi rêka demokratîk gav bên avêtin ew a Joe Biden bi rojhelata navîn de Amerîka hêzekî pir mezin e di wî û herele di Sûrî de Rojavayê Kurdistanê de zêdetir bi YPG re PYD re têkilî wî hene ew jî ku Türkiye û em bêjin Sûriye têkiliyê wî ya jî têkiliye wan û Amerîka têkiliye Amerîka û Kurda ji bo yani gav avêtina wan wisa xwe bixûne lê di aynî royê de jî em bêjin weka tiyatrokî weka senaryokî zarokî çêbû Türkiye çû kete Cerablûsê û weka divê qêl hev kirbin wan û Daişê ew çûn wê ew jû derketin kek îmam niha seredana Serok Barzanî ya Tirkiyeyê li başûr li raya giştî ya başûr bi taybetî jî hatina wî ya Tirkiyeyê û piştî wê berdewamiya wê li Ewropayê di meydana raya giştî ya başûr de wekî wergirtina piştgiriyê ji bo serxwebûna Kurdistanê jî tê nirxandin. Bir û raya we bixwe wekî HDP di vê babetê de çi ye û hûn yani piştgiriya ji bo serxwebûnê di raya giştî di meydana siyasî ya Tirkiyeyê de çawa dixwînin. Yani em hatnêrin Kurd li kîja çünkü çar welata de perçebûne vat sed sale ve îsalê sala sediyê ev perçebûnayî berdewam e li kîja perçeyî ku daxwaziya wan çi be ew ya bînin serî em weka Kurdê Bakur weka HDP weka mirovekî Kurd
ام دخوازن کی سرکوه بله. کرد باکور باشور کو سرخبون بخوازه او حقیویه معافیویه کو او یا آماده به ام دسته موره گره ام آلیکاری بکن بله. او ام موسا باورن جی برزانی جبونا ویا خباتا دکه او پارتی رخصتنه کرده باشور ادنی جی وان خباتا بردوامن yani ام جوی هوای ده پر کارن زلال بیجن که کرده باشور چو بخوازن وکا کرده باکو گره ام عالی وام بکن وکا هر چار پرچه کردستان ده نجی گره عالی وام بکن ام بیجن کرده روجاوا چو خوازن برا او بریارا بدن ام لیسا وکا کرده باکورو باشورو و روجلات گره که عالی وام بکن جبر وی هوای جی افس خباتا کج بو خاطره آزادیا سرخوبونا کردستان باشور کو بردوامه کو از بم سرکفتنه کی جبو کردا و زیاتره کو تشکی وساچه و دولت کردا کو چيب و سریه دنیای کرد خوب تنه نابینن یعنی د کنگریا روزنامه‌وانی ده دولت وان هن سروکی هرما کردستانی دیار کرکو گوهرینین مزن ده هرمی ده پیشتنه بگومان پشتی و تثبیتا بریز برزانی د مدیا کرد نرخاندنین گلکی بالکیش در کتنه حوله آنالیستان خواستن بزانبن اف گوهرین دکارن چه بن الگورا بهوریا و دکارن چه بن اف گوهرین بریز تاشیار روجهلتا ناوین گرک گوهرین چه ببن بله او گوهرین جی چنه چه دبن گوهرین بالکیش گرک کرد yani Kürt likja welatê dijîn li kurê dijîn li wan de ew çêbibin. Em bêjin li Misrê wextê guherin çêbibe rejîm tê guhartin. Em bêjin Suûdiya Erebîstan guherin çêbe rejîm tê guhartin. Lê li rojhata navîn welatê ku Kürt lê dijîn guherin çêbibe yani hudûd bê guhartin. Ew degis ve heçî guherinê mezin ku li her çar perçe Kurdistanê ku lê dijîn wan Kurdê dijîn li wan derane. Ev yek jê dibek Musul be yani statüya Musul dibek yek jê ew be dibek yek jê azadiya serxwebûna Kurdistan be dibek yek jê serxwebûna ya jî federasyonekî Rojava be ev van guhartina vana gere ev bin çünkü guhartinê balkêş em bêjin guhartina rejima tenê nîne guhartinê balkêş guhartina که حدود ای گوهرتنا سیستمی آنگو ام دکارن ببیجن گو دمیزه روجلاتا ناوین دیا کو بریاری لسر روجلاتا ناوین ور بگیری او آلین یاریکار کرجیوی رولکی خوی گرنگ دوی میزه ده ور بگیرن yani Kürt 100 sale دوی ادگاهی ده خوی ستاتو چین نبونه خوی ستاتو کی نبونه خوی دولت کی او کرد بلکی 100,000 ساله بلکی میلیون ساله الورید جیانه السروا بی آقی جیان اف آخوانه کرد چه بخوازن و حقی وانه معفی وانه السر وی آخی اف گوهارتن جی او سباورم belki pir dereng ma belki 100 sal sunde çevu belki 100 sal sunde çevu be hatibe mafe kurda çiye kul ser aqa xwe xub karibin idare bikin statü ki wan hebe ev statü dibe federal be dibe xweser be dibe serbuxe be yani li gora welata o du gora daxaziya kurda eve ez bim ew rawi hatiye van de her çar welatê Kurdistan her çar perçe Kurdistanê ji xwe wan hudûda Kurdar ra kiriye ji nava xwe weka 10 sal berê nîne weka 20 sal berê nîne vega ew hudûda kes wê hudûdê di mêjiyê xwe de cara kirine û di fiiliyetî dibêjin wî jî hatiye rakirin yani ez bim ev 100 sal evan 10 salê vê paşiyê salê Kurdan e û divî de yekîtî tifaq û têkiliya Kurd gelê Kurda bi hev re ku çiqa zêde be ew ê wisa zêtir bi ser kevin Amerîka ta ji virê ew ka kilometre 1000 kilometre dûr e ew jî dibêje dibe tifaq û yekîtiya Kurda heta çê nebe Kurd li ser axa xwe nikarin xwe bi xwe îdare bikin nikarin من جی دخواست ام وی بابتê bigirine desta birêz taşyer niha
تبخوا دیار کرد درaya گشتی یا جیهانی دژی او بابەتێکی gelekî giring tê nirxandin got Tirkiye berî çendîn roja müdaxaleyî Cerablusê müdaxaleyî rewşa Sûriyeyê kir. Yani di wêr çerçevê de ger Kurd yekgirtî bane li Rojavayê Kurdistanê hêza Kurdan Mesir nedibû got bikarîbane diraya giştiya cîhanî de tesîrekî hin xurtir hebane. Yani Kurd her çar perçe Kurdistanê ku yekgirtiya wan hebe yekîtiya wan hebe wê tesîr ser her ceyî bike. Em bêjin tenê Rojava ji nebese. Xwe Rojava gere yekîtiya Kurda hebe, li Bakur gere hebe, li Başûr gere hebe, li Rojhilat gere hebe, o gerel her çar pertê Kurdistanê jî hebe. 3 sal berê ji bûna xatirî wî birêz banga برێز بەرزانی و برێز تەلەبانی و برێز ئۆجاڵان لێ ji bo xatirê kongra netewîkî xebatekî çêbû. Ez jî endamê komîteyê amadekar bûm, ew ê xebatê bûm ji bo yekîtiya Kurda ku em çawa karibin çêbikin lê ew xebat bi ser neket. Ew xebat ku bi ser biketina we wisa îro ne bêjin rejima Sûrî ya Rojava, ne Türkiye, ne jî bêjin Başûr ya jî Rojhilat, Kurd îro ew ê nedivî hayl de bûna. Belê çima bi ser neket ew xebat li gora biheveriya we birêsta şer. Vêga duê xebat te ez yek û yek şixulîm ez nav de bûm, komîta amadekar de bûm, em 21 kes bûn tamamê komîta amadekar ji her çar perçe Kurdistanê. Yani ew wisa bawerim ê ku Kurd li wan welata dijîn her çar ew dagirgerê wan em bêjin dewleta Iraqê, dewleta Îranê, dewleta Sûrî û dewleta Tirkî ew nexwest Kurd werin cem hevdû ji ber wî nîfaq xistin nava Kurda û ev hanê çê nebû. Di vê çerçevê de babetekî diya ku ez dixwazim bigirme desta niha bi taybetî li Tirkiyeyê saha siyasiya Tirkiyeyê de wisa tê gotin ku ev dema dawî de berferehkirina xebata çekdarî ev teqînên goçê dibin rewş ji HDP re jî alostir kiriye û welê kiriye ku HDP ji sahaya siyasî hinekî îzole bibe. Hûn vê babetê çawa dinirxênin birêsa şer? Wextê ku şerê çekdarî hebe yani pêşiya siyaseta sivîl, siyaset demokratîk ew bêgirtin. Yani ev şerekî çekdarî heye, kuştin heye, qetlîam heye. Çend roberê li dîlokê li Entabê pênc kes perwî zarok di dawetekî de hatin qetilkirin. Em bêjin li Anqerê dîsa wisa, li Amedê dîsa, li Sûrûcê dîsa wisa. Dîsa îro li Cizîrê teqînek çêbû, dîsa bêm leşker polis hatin qetilkirin li bajarê dinê dîsa wisa yani şerrekî heye. Ev ya şer herbe. Di vî herbiye, di vî şerî de siyaseta ê weka HDP, ê weka bêjin partiyê ku demokrat ya jî partiyê Kurd ya jî partiyê Tirkî ku bixwazin siyaseteka demokratîk bimeşînin pêşiya wî tê girtin. Ew biryar ji vêga ê Tirkî biryara wî ji em bêjin Erdogan ya tê dayîn çünkü serokkomar ew e û ev ê piştî ji xwe 15 Temmûzê ew feto bêjin ku darbeya ku xwestin çê bikin guhartinê ku hatin çêkirin ji xwe tev ketin nava hevdû divî de ji xwe pêşiya siyaseta sivîl tev hatiye girtin bi siyaseta sivîl tigav nayavêtin parlamentoya mesela em bêjin ger HDP bi awayekî zelal sînorekî di navbeyna xwe û şer de deyne di navbeyna xwe û va kiryarên çekdarî êgo pêk tên deyne di siyaseta Tirkiyeyê de imkana got zêdetir bikaribê tesîrê bike çê nabe ji ber ku di medya Tirkiyeyê de ew kesên ku xwe gelekî nêzîkî HDP jî nîşan dikirin kesên medyayê rojnamevan wê gazinê dikin ku ew sînor gelekî zelal xuya nake birêsa şer û wê rexnê fêm dikin ê ve.
يعني HDP وقتی هاتا آواکرن و حتی ایرو دبی که ام شر نخوازن بله. ام دخوازن سیاست کی دموکراتیک سیاست کا سیویل برای پارلمانتو اف بسکه که کود چاره سر به لی دولت جی حتی ویگا جبو خاطره چاره سرنا بسکه که کود تگاوه کی ناویتیه ام بیجن ایرو زمان کردی آخافتنا وی قدخیه ناسنامه کرده قدخیه دبستانا کرده قدخیه تونه یعنی اوان گاوا کو د وخته کو دولت چی باویجه HDP جی او نزی او دو سیاست زیادتر بکن لیوان نای آویتن دبیجن برا HDP بیجه از همبری انسان فلان تشتیمه بو همبری نابه یعنی پسکریک کی هیه ل 20 میلیون زیاده کرد ل کردستان جلو ترکیه دجین وی 20 میلیون کرد تنها حساب دکه ایرو دو وساد بیجه سروک وزیر ترکیه یلدرم بینانی یلدرم دبی از ناخوازم لکردستان لروج آوای کرد برای نافت که دبی کرد تشکیلی نافت انا آوای کرد ببین خوی ستاتو که ام قبول نکن 10 سال بری 15 سال بری دگوتن ام ناخوازن کرد لباشور ببین خوی ستاتو که ام قبول نکن یعنی نل ولاتی وانجی ترکیه بودنا هر نیسان بیشن قارشی ولاتی دنجی دبن یعنی ام بیشن انتارکتیکا بخوازم دوتا که کردا چه بوه بیشن ام همبری وینجی yani vi havayı da tek gav bu Kurda navejen ku vakti gav Kurda nave naibe avetin çıdıbe evjaji HDP dikeve dibe vakat düşman jumarek çünkü HDP doxwaze ku psikolojika Kurd ku 100 sal Türkiye'ye o psikolojik çaresi beli ki İmam Nuha Parti Demokratik de pres konferansa Serok Barzani de her vaha pişti ve nirxandinên golîser seredana Barzani ji bo Tirkiyeyê hatî kirin jî ew babe derketine pêş ku Birêz Barzanî pirsa pêvajoya çareseriyê bi awayekî gelekî zelal aniye ser mêza danûstandinan li gel birêvebirên Tirkiyeyê. Wekî HDP hûn çawa dikarin him pêngavan bavêjin êgo bikaribe wê rolê bi quvvetir bike û pêvajoya çareseriyê bike vê rê de bi awayekî hîn baştir. Yani şerrekî heye gere pêşî ev şer raweste. Ev şer rabe ji holê. Yani ji bo xatirê ev vî şerî raweste 3 sal berê jî ev yani hate cerbandin evî şerî çibû dewlet gavekî avêt bi îmrarî le hevî tin çêkir îmrarî jî bangê eko şer dikin şervana kir ewan şerê xwe rawestin û diyalog berdewam kir. Îro jî kare eviya çêbive. Yani gereke pêşî şer holê rabe. Di nava şer di hevdîtin çê nabin. Çünkü Kurd û Türk nav hev dijîn. Wextê nav hev dijî yani her cenazekî here Kurdistanê ya cenazekî here Türkiye hem gelê Kurd hem gelê Kurd pê xemgîn dibin û naxwazin evî şerî berdewam bike zarî wan naxwazin bê kuştin. Kere pêşî evî kuştî ji holê rabe û ê dinê bi diyaloga du dünya çawa viya kar kiriye ew ê wisa kar bike. Gava ewlî ev e gerek diyalog bê nava em bêjin dewletê û êko şervan şer dikin PKK de diyalog bê dayîn. Terokê ev diyalogê jî keceke ji xwe vekirî dibêje dibe bi îmraliyê li hevî tin ku çê bive van diyaloga ew ê ji xwe pêşayî vebe. Sal û nîvekiye bi îmraliyê qedexeyek hevdîtinek çênabe mûksatê xwanêkirin ku li bi qendî reyê çênabe van hevdîtina gerekirek kevin nava wan yani nava vî karî em bêjin ê weka Birêz Barzanî weka Amerîka weka Awropa ku bixwazin aşîtî xwaz ku Kurd îndî û Tirkiyê de şerekî çênebe ev pirsgehek çareser bibe van bînî cem hevdû. Niha bi taybetî di şerê li dijî rêxistina terorîsta Daişê de. Bu bûye metirsiyek ne tenê li ser herêmê her wiha li ser dünya demokratîk a cîhanê bixwe jî Kurd wekî pêla yekem wekî qehremanên parêzgarê
نرخین دموکراسی دی جیهان دشی نافدان و پوزیسیونا خو کرد نکارم بکار بینن ایکو مثلا بیجن ترکیه جی بتایبتی خو بناف دکی کو منتفیک روجاوایه نرخین دموکراسی این روجاوا قبول دکی yani şekleki wisa Kurd hesta xwe rewşa xwe derbixine pêş ya go bikaribe sempatiya cîhanê ji bo çareseriya pirsa Kurd hîn berferahtir bigire dest. Yani wisa xwaneyê ku daxuyaniyê Erdogan û daxuyanî Binalî Yıldırım de ew rihet bernade ku ber de ji xwe Kurd Rojavayê Kurdistanê û dibêjin li Sûrî de wan bikarin bi rejima Sûrî, bi gelê Sûrî re, bi xelkê Sûrî re yanî şer jî bikin, bêncem hevdû jî yanî piskirêkê xwe di nava xwe de çareser bikin. Tirkî ku bêje xeta mina sor ku Kurd li wîrê vin xwe statûkî xwe îdare kirin ev yani çim ev ya wextê wisa bike evana çê nabin. Gerek Kurd Türkiye jî bêje em dixwazin welatekî Sûrî wekî demokratîk xwe bi xwe ew îdare bikin. Wextê ku ew îdare bikin bira gelê Sûrî ê ku dijîn temamê gelê ku li Sûrî hene yani tiştê ku min dixwast ez bêjim birêsta şer ew bû ku Kurd xwe bi cîhanê re bi dünya demokratîk re bi cîhana demokratîk re baştir bikaribin bêne ziman ku cîhana demokratîk wêyekê ji xwe qebûl dike got Kurd destê yekem de li dijî Daişê ê ku şer dikin ê ku ew narawestandine yani Kurd vê pozisyona xwe di cîhana siyasî de baştir bikaribin bêne ziman û sûdê jê werbigir. Rast e yani wextê Daeş hücumê ser Kurda kir فرق نخست نوا پارتی و رخصنه کرده هجومی سر تمامه کرد لباشور جی هجوم کرد لباشور جی هجوم سر کرد حتی نیزی هولیری خواست وره و دور دجی و روجاوا جی همه لکره بجی خواست کرداج ولی را که کرد جی تکیلیا خو او چاق یکیتیا خو بله که مام گلکی سپاس کم جبوی هف پیونامه دم باش آو سپاس بله نها ام بردوامیا تورا دویم یا باسی روشت کن تورا دویم هف پیونامه لگل پروفسور عبدالله کرانج استنبولیه ایکو ام دیل سر روشا ترکیه و مداخله آوی لجرابلوسی سوریه بگرنه دستا بریز کران ev pozisyona Türkiye konha derbasi Suriye derbasi Cerablusê bû çi rewş derxiste pêş em ê wan babetan piştî navbênekî gelekî Kurd bigirine desta. Belê temaşevanên hêja li stûdyoya me İstanbolê Profesör Abdullah Kiran amade ye û em dê li ser babeta derbasbûna Tirkiye Cerablusê tesîrên wê yên heremî û navneteweyî jî bigirine destan. Birêz Kiran Tirkiye demek ji bo xwe û ji bo heremê gelek aloz de bi tank û leşkeran derbasî Cerablusê bû. Li gor ve ev biryarek rast bû. بله گلو دنگیم تی بله دنگی و تی بریز کرد الو دنگی و تی بله وقت دنگ دا قطبونک ها دنگیم تی که باشتر هر وقت تی زانین باشه که بگومان اوه تفگرا ترکیه مداله ترکیه داوی دینامیکن حرمی دینامیکن روجالات نابین حتی هم کارم بیشن دینامیکن ناونتوی داشی گوهرینه که gelek mezin bixurani hamle jeostratejik bu hamle Türkiye her vakit zanin Türkiye jisteri çend salam bu tişteki dani zaman eğer gava ku kantonin Kurdayın Rojava dina berawanda
سینور نمینه و یکیتیا وان پیک وره و وی اکها قبول نکه وی اکها جبوی خو جبوی استراتژیا خویا حرمه وک تهدیده که وک گفه که دیدید و وکی که مجدی دروبره ترکیه پشتی که به تایبتی به روسیه را و به ایران راجی از باورم بنی دابرکی به سوریه راجی هفدیتن هاتن چکرین ترکیه و اپراسیون خو لدار خست برز کران سپیکولاسیون هنه گو ترکیه دی چرچوهیک لحوهاتی ده حتی به هیزه گو دی جرابلوسه ده بون دی چرچوهیک لحوهاتی ده درباسی ناو جرابلوسه بویه گلو هون میوینه چاوادن ارخین دولتك بيكو دستور دولتها همبر نبه آنجی بی بریارا نتوین یک بوی نکاره جی سینور خون در باز بوده و ایریشه به سر سینور دولت کردن راستیه وقتی که ترکیه دوی واریدا لگور حقوقا نابنتوی پیوان حقوقا نابنتوین تف نگریه کیف شکل وی داری لحف کرنه که هیه او لحف کرن جی چیه اکتورین که لحرمین چالاقن Türkiye bu ara danışlandığına kiriye o pişti ve danışlandığına ve gava hatiye avetin ve gava avetiye. Belete gotun ku daxwaza Türkiye ew bûye ku peşîlê girtina yekxakiya û her wiha statûya Kurd li Sûriyeyê bigire. Gelo dengê te ez bawerim dîsa xwe bû. Belê kek Abdullah. Tê gotin ku daxwaza Tirkiyeyê pêşîlêgirtina statûyekê ji bo Kurdan li Sûriyeyê ye. Gelo vê yekî hûn çawa dinirxînin? Birêzkiran dengê me gihîştewe. Belê temaşevanên hêja diyara ku di warê teknîkî de hin pirsgirêk hene em ê piştî hinekî dîse vegerin ser tewera. Hunereke dûrî çavan. Hunereke ku Kurd bi serkeftinên xwe li cîhanê deng vedane. Hunera hevçerx. Kurdistan 24 hem vê hunerê hem jî serkeftinên hunermendên hunera hevçerx her hefte bi we dide nasî. Ava yeko de kipşî ku zarê me vê derî, miletê me vê derî, olka me vê derî, zimanê xwe bîr nake. Rêwîtiya me li pey çopê serxwebûnê dewam dike û îro em li Ermenistanê ne. Îca her diyarek û gelê Kurd gelekî mezin e ku li ser ax û xaka xwe pêk vedijî. Ez di wê baweriyê de me ku zû an dereng ew dê her dewleta xwe damezrîne. دمکوژی حکم دزانم به خدا جردی حبیب ورسا بشقی خدا دزله خنبر دتبی دەمەوێت سەرپێچی لە بەستنی ڕۆح بکەم ئەنێ بکێتە دەرێ لە ڕۆ لێرەوە دەسەکا بە سەفەر چ کاریگەرێکە بێ بۆ شێخڕەزایەکی کە دروستەکە لە ئەنجامی سەفەرە من پێم وایە گەشتی شێخڕەزا دوو تەوەری زۆر گرنگی هەیە مەربوتە حەیاتم بە سلێمانی و خاکی خۆزگەم بە سەگی قاپیەکەی ئەحمەدی کاکی دانەری گەلێ قسەی تیژە
لە باسی خراپەدا. ئەو شاعرەیە کە بەڕاستی لە چوار زمان شۆڕەسواری مەیدانی شعرە. تۆ هەتە تیغی دەبان و من هەمە تیغی زوبان فەرقی ئەم دوو تیغار وەک ئاسمان و ڕسمان. شێخ ڕەزا وتوێتی من پێم وایە دیوانی شعرم سینەی ئەو خەڵکەیە. قوتی ڕوحە لێوە کە دیاقوت ئاودار نییە، مەنعی بازاری حەقیق و لەعلی ڕومانی دەکەم. کەک عەبدوڵام دیسە ڤەتگەرێن پرسگرێکا تەکنیکی چارەسەر بووە. پرسا من ئەوە گەلۆ داخوازا تورکیە پێشی لێگرتنا ستاتویەکێش بۆی کوردان لە سووریە. بێگومان تورکیە ji serê çend salan veye hin tiştan dibêje. Yek tiştê esasî ew e ku ji li gorî wê xwedê nekravî qaşo divê yekîtiya axa Sûriyê bê parastin. Em yekîtiya parastina yekîtiya axa Sûriyê ji bo xwe ji bo stratejiya welatê xwe gelek girîng dibînin. Bi salaya Tirkiye ser vê yekê radweste vê yekê tîne ziman. Bes daxwazek wiha bêguman nabe behaneye ku Tirkiye ya jî dewleteke din rave ji sînorê xwe derbas bike û here li nav sînorê dewleteke din operasyoneke leşkerî pêk bîne. Biya min li vir li hevkirinek heye çi bi dizî an çi veşartî kifşe ku dewletên Yekbûyî Amerîka ji hêla din va Rusya heta İran belkî ji binî jî Sûriye Birêzkiran niha Tirkiye xwevekî parêzgarê pêkhateya Türkmen li Sûriyeyê binav dike û dibê çerçeveyê de jî derbasî Cerablusê bû. Heman tişt berê li başûr jî hatibû tecrübe kirin. Gelo yani vê xwendinê tu çawa dike? Nüfusek Türkmena ya wisa gelek zêde em dizanin ku li Sûriyê tune ye û her wa nüfusa Türkmena ku li Sûriyê jî ji xwe em dizanin li ciyê ku jê ra Cebel Ekrat tê gotin li jêrê li kêleka Laskiyê li wê derê nüfusek biçûk biqasî 15-16 hezar Türkmen li wê derê hebûn. Lê piştî ku li Sûriyê ev şerê navxweyî dest pê kir wê nüfusa Türkmenan jî bi giranî bi piranî reviyan hatin li Tirkiyê niştecî bûn cîwar bûn. Türkmen ji bo müdaxalaya Tirkiye tüccar nikarin bibin sedem. Sedemê esasî ew ki ku Tirkiye ji vê yekê dipirse îro eger Kurd, Efrîn û Kobanî ku bigîjin ev dû yekîtiya axa Kurda pêk were sibê jî Kurd li wê derê neqebekê li deriya spî vekin hingê ew ê bi başûra jî têkiliyê xwe bivê nevê baş bikin û bi wê awayê dewlemendiyên Kurda Başa Tirkiye dikarê çalakiyên xwe berferehtir bike. Rasta rast bikar ve bigîje bazarên dinyayê ev jî çi dike ev Ez bawerim Tirkiye ew ê li vir hemla Tirkiye wê ew ve ew ê Tirkiye cara şertê Tirkiye esasî ew ki ku ew ê Tirkiye bixwaze ku hêzên PYD derbasî em bêjin rojhilatê Firatê bibin û li wê derê rawestin li wê derê bisekinin ew ê di serî da vê yekê ji wan bixwaze û ya din jî Tirkiye îro em hamîtiya xwedîtiya Erebên Sûriyeyên Sunî dike. Artêşa Azadiya Sûriyê ku nava wê da jî 10-15 rêxistinên wek El Nusrayê ku cîhan gelek em bêjin gelek dewletên dinyayê we wan wek dewletên wan wek rêxistinên terorîstî jî dibînin. Artêşa Sûriyê Azad Tirkiye li wê xwe derdikeve û dixwaze ku Artêşa Sûriyê Azad herêma ku lê serwere hîna firehtir bike piştî gava di diyan jî em zanin ki ku Heleb heye çinkî Tirkiye tüccar naxwaze ki ku Heleb bikeve destê Bişar Esad an jî destên Kurda niha şixûl li Sûriyê ji serê demekê ve şerê mezin şerê giran li ser Helebê tê kirin bêka gelo ew ê Heleb di destê Bişar Esad da bimîne an ku ew ê muhalîfên Sûriyeyê ku piraniya wan yani yên ku Tirkiye bi wan ra danûstendînê daye Artêşa Azada Sûriyê dibin destê xwe da Helebê dibin destê xwe da bêle şer li ser vê yekê tê kirin lê gava ku Tirkiye li wê derê bixwaze hê pêşvetir here
بێگومان ئەوەی ئیران سەری نها لێ دەرێ پارادۆکسێک دەردەکەوێ حۆلێکێک عەبدوڵڵا پارادۆکسێک وسا دەردەکەوێ حۆلێک و تورکیە دەبێژێ ئەز li pişt yek girtina Sûriyê me dewletekî demokratîk yek girtî Sûriyê pêkirê lê ew bi xwe dikeve navxaka Sûriyeyê de û dibe sedema aloziyên hîn kurtir û berferehtir. دەولەتە یەکبووی سووریە دەولەتە کو ئەم بێژن بە ئاوای تەریتۆری بە ئاوای ئاغی یەکیتیا سووریە ژێ ساعتێ بشودا ممکنینە چونکی سووریە بشار ئەساد وێ سەرۆکی دەولەتە یەکبوویە سووریەیە داوی بە بساڵەیە ئەزڤەیەکە هات بێژم بساڵەیە ئەزڤێ ڕاستیەتینم زمان سووریە ئیرۆ یەکیتیا خود دکارە بە فۆرمولاسیۆنێک وەک فەدەرالیزمی بپارێزە ئەوژی ئەوە ji vê saetê pişî de îro ne Sûniyên Sûriyê ne jî Alewiyên Sûriyê bi ti awayî destelatiya aliyê din qebûl nakin. Kurcî destelatiya em bêjin hêzekê din li ser xwe qebûl nakin. Loma yekîtiya ez bawerim çi xwet bû. Belê belê berdewam bekek Abdullah. Başê dengê nahatin getî. Tamam. Başa gelekî spas kek Profesör Abdullah Kiran ku ji İstanbolê gelme bû. Temaşevanên hêja bi vî awayê em hatin dawiya bernameya îroya basî roj. Gotê de li gel Profesör Abdullah Kiran ji İstanbolê û parlamenterê HDP İmam Taşyer Diyarbekirê amade bin. Babetên gomegirtinê desta seredana Serok Barzanî ya Tirkiye û dengvedanên wê û her wiha müdaxeleya Tirkiye gol Sûriyeyê û Cerablusê bûyî dengvedanên wê yên heremî û navnetewî. Her şad û bax.